Pênc sal e beşek ji hewlatiyên komalgeha Kanê parçeyên erdî li Baniya Çelkê li sînorê Nahya Dêrewlik wergirtîne. Lê xwediyên wan dibêjin, Tanûke parça erdî tenê jimareke li ser kaxezê û ew cihê jî wekû serê çiyaya ne rêk e û ne jî xizmetguzarî û bi wî şêweyê her kesek dişêt parçeyên erdî dabeş biket. Lewma jî dixwazîn hikûmet xizmetguzariyan bibete wê deverê. Da ku xelk bişên erdên xwe ava bikin. Eva nêzîkî pênc şeş sal e ev ev qit'et erdî dayne me eva qit'et erdî nînin dayne me eva eva kevre daye me em jî şên yanî hema xelk jî şêt qit'e û dete hikmetê bi vî rengî. Eva hema hema nove yê xistiye ser me qit'a boniya çelkê dayne me hema hesaba çiya ye. Xedemot nîne ne şore'e ne kerebe ne ave ne tiştek nîne. Belê vêrê ziq tête kirin ku deramet vêrê neyête kirin û derê xistin vêrê û heyt bênê bi derkevin li vêrê nemîne vêrê. Hikûmeta me jî ev qit'eyê dayîne me yanî ne rêk e, ne tişt e, ne kerebe, ne av e, ne medrese ye, ne xeste ye, çi tişt lê nîne ku mirov çîte vêrê jiyana xwe birêve bibin. Serokê Bajêrvaniya Dêrelû jî derbareyê nebûna çi xizmetguzariyan li wê deverê wiha dibêje. Li 2012 hatine dabeşkirin. Di plana bajêrvaniyê de bû vedîtin û keşf hatibûne çêkirin xizmetguzariya bibin. Bes geşte demê qeyranê de û tanûke ji em li hîviyê ne. Her dema qeyran hate çareserkirin ew li projeyê bajêrvaniyê înşallah dê ew bîtin. Û sebaret Xizmetguzariya nûke jî bo zanîn nûke rêk çî tê û bajêrvanî berdewam sexbêr jî diketin bes pa ne qêr û esfelt e. Rêka têkele ye. Li sala 2012 nêzîkî 300 xêzanên komelgeha Kanê ya girêdayî qeza Amêdiyê parçên erdî li baniya Çelkê jê re hatine dan. Wekû beşek ji wan hewlatiyan dayne diyarkirin piştî borîna pênc sala ew cih her wekû xwe ma û hîç xizmetguzariyek nebire wî cihî ku carekê bibîte cihê akincîbûna hewlatiyan. Nîhat Wûremarî, NRT, Qeza Amêdiyê.